أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, Ya Xuda, gelek bavên azîz, bawermendên bi rûmet. Em îro dersa heşta ji Memozîna Ehmedê Xanî dixwînin. Mela Ehmedê Xanî di Memozîna xwe de dibêje ew pencereya cemalê barî şemsa feleka dilê di tarî gava kete sûretê cîhanî pêxemberê axirê zemanî. Dibê ew pencera cemalê barî yanî mirov wî mirov bi pêxemberê me aleyhi selatu weselam Xwedê dibîne wek pencereyekê ye. Cemala barî ew cemala ku bilind e mirov pêxemberê me dibîne. Ew şemsa feleka dilê di tarî ew ew ê ku wek şemsê wek roja feleka dilên tarî dilên neruhnî. Îca ew gava kete sûretê cîhanê, gava ji wê ruhaniyetê hat, kete sûretê dinyayê, kete sûretê cîhanê kî? Pêxemberê axirê zemanî. Ew pêxemberê axirê zemanî dema ket sûretê cîhanê de wî berzexê mumkînat û wacib wî padîşehê li şiklê hacib. Ew perdeya di navbeyna mumkin û wacibî de. Yani wacib zatê kebîriya ye. Mumkin cem'ê masîwa ye. Avêje ew perdeya di navbeyna mumkin û wacibî de ku Pêxember aleyhissalatu vesselam wî padîşehê li şiklê hacib ew ku padîşehe di li şiklê perdeyê de çi kir? Mensûxî kir rewî dîn û milet, melûlî kirin elîl û illet. Ewî mensûx kirin, nesix kir, dîn dînê dî ji halê rakirin, melûl kirin kesê ku nexweş in yanî gotinên wa mezûr kir û bê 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 rewac kirin. Fikrî ku cîhan cemî kufr e, kêşa ji nubûweta xwe sifr e. Dina Xwedayê cemî cîhanê di neheqiyê de, di kufrê de, dalaletê de ji nubûweta xwe sifreyek rêj, sifreya nubûwetê danî. Çawa mirov sifra xwanê dane, ewî ji sifra peyxemberiyê danî erdê. Xelqê ku hebû li rûyê erdê teklîfî kirin hemî bi merdê. Kî li ser rûyê erdê hebin hemî dawet kirin, teklîf ji wan re kirin û ji wan re got teklîfa wî bi merda çû yanî bi rîsaletê çû. Yanî ji xwe re hinek qazit peyda kirin rêkirin memleketa. Xaqan bi xwe hinduwê kemîn bû, Fexfûrî ji xwanê kase çîn bû ew xaqanê û melike û xwe hinduwê kemîn bû yanî Piştî ket daîra Îslamê de bî wek ferdek eskerê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam derkemîn bû xwe xist çepera de û ser navê Îslamê ewî jî kar û xebat kir. Fexfûrî çi kir? Fexfûrê Çînê çi kir? Ji xwanê kase Çîn bû. Ewî jî ji xwarinê sifreya Pêxemberê me aleyhî selatu weselam kase divedan, kase çinî. Mo dawa çinine, mo fêkî çini dije ew kase çîn bû. Lafzên Ehmedê Xanî gelek xweş e, gelek şêrîn e. Qeyser bi qusûriya xwe qasir hazir geriya bi eynê basir. Qeyserê Romê. Bi qusûriya xwe ve qasir ma, kêm ma, nedîtî ma, habir geriya bi eynê basir. Ew jî besîret gere çêbû, heqîqet peyda kir û heqîqet dît. Şahê Erebî elem ku rakir Kisrayê Ecem. Eceb ta kir. Şahê Erebî wextê rayeta Îslamê rakir, beyreqa Îslamê bilind kir, Kisrayê Ecem ku Kisrayê Îranê eceb dota kir. Yanî iki büklüm oldu Tirk dibêjin ya, iki büklüm oldu, ser hev de çû. Yanî teslîm Rum û Hecem, Rum û Hebeş û Fireng û Tatar herçî ku nekir bi dînî îqrar. Ji Romê, ji Hebeşîstanê, ji Firenga, ji Tatara kesê dîn îqrar nekir, qebûl nekir. Naçarî gelek bi şîr fena bûn heta ku hinek bi dîn teba bûn. Pê şûrê xwe şixulan xurtî bi kotekî fena kirin, rakirin heta bîn tabiê dînê Îslamê. Putxane bi agirî dişûştin, ateşgede cumlekî vekuştin. Ew putxaneyê ku put tê de ne pê agirî şûştin yên ku şewitandin. Ateşgede cihê ku agir lê hebe ew ê dê şînik kêm e. Ateşgede Cumlekî vekuştin agirê wan vemiran. Gava ewî dîn kir aşîkara Dawûdî û Sibtî û Nesara. Gava wî dînê xwe eşkere kir. Dawûdî dibêje qewmeke nêzîkî Xaneqînê ye li Iraqê. Belkî bêjin Kurd in. Tabi'ê Zebûrê ne çimkî. Sibtî Nesara Sibtî Yehûdî ne. Nesara Tewrata ewan ji bîr kir ekser Tewrata xwe ji bîr kirin Încîl û Zebûr jî çûn ji ezber Încîl û Zebûr jî ji ezber hate ji bîr kirin. Îsayî dema dixwendî Încîl behsa wî dikir bi wehy û tenzîl. Îsa wextê Încîl dixwend tê de behsa wesfê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dihat. Çi digot? Got Müjde didim Resûlê Emced, dê paşê me bê bi navê Ehmed. Got ez mizgîniyê didim ew Resûlê mezin wê pey min re bê navê wî jî Ehmed e. De'wa we dikir bi dest û ezman, destê wî bi seyf û dev bi Quran. De'wa xwe dikir bi dest û ezmanê xwe, destê wî milik şûr tê de bî û yê dî jî Quran tê de bî. Yanî hem bi devê xwe û hem şûrê xwe û hem jî gotinê xwe de'wa xwe dikir. Xweş xilqet e hem Resûl e hem mîr. Pir hikmet e hem kîtab e hem şîr xweş xilqet e hem resûl e û hem mîr e. Xweş hikmet e hem kitab e hem şîr e divê her du hevdu re hebin. Nawende sebeq muderrisê am naxwendê sebeq muderrisê am bê mal û mena sahib en'am. Naxwende sebeq e, nexwendiye, ummî ye ema muderrisê ammê dinyayê ye. Bê mal û menal e lê belê sahibê în'ama dinyayê ye. Bê xeyl û heşem, bi xwe cîhangîr, bê tabl û elem cîhan seda kir. Bê urdû ye, bê heşem e ew ê li urdûyê de lê didin, ew zingilê di urdûyê de lê didin feqet cîhangîr e. Bê tabl û elem cîhan seda kir. Herçî te didî meger her ew bû, te çi bidîta ew bû, leşker ji cinûdê lemterew bû, eskerê wî ji wa eskerê neyên dîtin lemterew ku Quran behs dike yanî eskerê wî melaîket bîn. Heta wî de û kidî bimînin di xêr û xweşiyê de.